Kongresa Amerîkî ku di çend hefteyên dawiyê de bûbû cihê aloziyan wê dîsa balê li ser xwe bikişîne ji ber ku qanûndanerên Amerîkî wê di pandemiya vîrusa koronayê de paketa alîkariya aborî niqaş bikin û her wiha guftugoyên li ser dadgeha împîçkirina Serokê berê Donald Trump li dar bixin. Komîteyên Kongresê wê dest pê kara amadekirina pêşyasayekê bikin ku tê de plana Serok Joe Biden bo ekonomiyê heye ku ev ê alîkariya cotkar, malbat, karsazî û hikûmetên herêmî bike. Gelekî komarî îdia dikin ku ev plan pir fireh e û çareseriya pirsgirêkên ku bi tenê ji pandemiyê derketina armanc nake. Demokrat dibêjin di nav rewşa krîza ekonomiya netewî de divê ev pakêt bi lez û bêz were pejirandin. Herî girîng ew e ku divê çiqas ji destê me bê bi cidî û bi lez û bez em alîkariya Emrîkiyan bikîn. Wext pir girîng e. Dadgeha împîçkirina Trump vê her roj pişt nîvro li Kongresê were çêkirin. Di împîçkirina wî de madeyekî tenê heye ku kiryar û gotinên wî sedema serhildana li Kongresê di şeşê meha yekê de tên dîtin. Trump wê îdiayê red dike. Senatorê Komarî Roger Wicker ji Mississippi împîçkirinî wekî hevldanekî bê wateya siyasî bi nav kir. The charge, George. Yek ji tawanên împîçkirinê ew e ku Trump bi tenê bûye sedema biserdagirtina Kongresê. Ez bawer nakem ku ev di dadgehê de were îzbatkirin, nexêr. Niha Senato di navbera 50 komarî û 50 demokratan de hatiye dabeşkirin. Divê 17 komariyan tevlî demokratan bibin ku bikaribin cezayê li serokê berê Trump birin ku ev hejmar jî pir bilind e.